Belê temaşevan hêja careke din zê vegerem cem mêvanê xwe berêz Ronî Elî nivîskar û rojnamevan ku ew jî îro mêvanê Stûdyo Arkê ye. Belê mamoste Ronî careke din tu bi xêr hatiye. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu dibêje Amerîka garantî soz dayî me ku YPG li rojavayê Çemê Fûratê nemîne û Çemê Fûratê jî derbas neke. Tu van axaftinên Mewlûd Çawîşoglu çawa dibîne, tu çawa dixwîne? Spas. Bi rastî hîro şerê ku di hundir Sûriyê de dibe yê ku vê dawî diruşma wê bû rûxandina DAIŞ'ê. Ew şera şerekî herêmî navdewletî di hundir başûrê di hundir bakurê Sûriyê de bi kar tê bi taybetî di nêzîkî herêmên Kurdistana Rojava de. Ew şera heta niha ti proje ji wî şerî nîye ku wê karibin mafê xelkê an bi taybetî em bêjin mafê kurdan çi pêkhateyê wê kanibin wan mafana bidin wan. Tenê ew şera li dijî terorê ye. Dibe ku mebesta Emrîka jî ji wî şerî îro di hundir hilbijartinên serokatiya Emrîka ya ku di navbera du partiyan de ye dixwaze Obama di dawiya desthilatdariya xwe de hinek serkewtinan li ji partiya xwe re bi kar bîne da karibe Wê partiyê di hundir civaka Emrîkî de hinkî pêş ve bibe. Lê ji bilî wê jî ez dibêjim eger projeyek hebe ji bo dabeşkirina Sûriyê yan danîna mafan ji pêkhateyên wan re ez dibêjim wê ev şera nebûyî rengî biya. Berevaniya hêzên PYD yên Sûriya Demokrat ji li hember DAIŞ tiştekî pîroz e. Çi çi hêzên ku karibin di sîngê xwe bidine DAIŞ û DAIŞ ji xaka Sûriyê derxînin eva tiştekî pîroz e. Lê ez dibêjim li gor projeyên ku hêzên PYD'ê ku dane ber çavên xwe ji bo federaliyetê ez dibêjim ev şera nakeve xizmeta we projeyê federaliyetê. Çimkî stûbariya hêzên PYD'ê ye ku berevaniya herêmên kurdî bike. Ema ku gavê derbas dibe nav hêz herêmên de ez dibêjim ev proje ne li gor tê gotin ev proje bi kar tê. Ev ji alîkî dî. Ji aliyê di jî ji bilî Tirkî çi dibêje an Emrîka çi dibêje, Emrîka heta niha ti soz nedaye li ser projeya federaliyetê. Ez dibêjim hêza Sûriya Demokrat bi xwe pêk tê ji pêkhateyên gelek kesên din dir Sûriyê de, Tirkmen in, Ereb in, Aşûr in, Siryan in. Ev vana jî ne hemî girêdayî ne bi projeya federaliyetê a Rojavayê Kurdistanê. Belê mamoste, PYD, Sûriyeya Demokratîk, herdem dibêje Amerîka piştgiriya me dike. Amerîka herdem û dem jî yanî berjewendiya xwe bi Tirkiyê re Em bêjin bi dawî nayne ji bo Sûriyeya Demokratîk. Yanî her dema ku ana axaftinê Mewlûd Çawîşoglu dibêje Amerîka soz dayî me, garantî dayî me ku ev çekdarana YPG bin, Sûriyeya Demokratîk bin, çemê Furatê derbas nekin. Û baş di heman demê de jî Pentagon dibêje ev kesên ku em li ser erdê piştgiriya wan dikin, yanî Amerîka piştgiriya wan dike, ew dizanin ku tenê ji bo şerê DAIŞ'ê ye. Di bawerî min de ragihandina Pentagonê ewa dirist e. Amerîka heta rojên îro piştgiriya çi hêzeke ku di bin sîha projeya wan de kar dike piştgiriya wê dikin. Lê ewa neyê wê wateyê ku ew piştgiriyeke siyasî yê dualî ye. Belê. Ewa piştgiriyeke lojistî ye da karibe projeya Amerîka li hember DAIŞ'ê bişopîne. Hema ji bilî wê ez dibêjim belkî li gor şopandina me jî ez dibêjim belkî ti têkiliyên Amerîkayê di warê siyasî de bi va hêzan re tune li ser paşeroja Sûriyê. Baş e mamoste, Tirkiye beriya demekê Amerîka di navbera du tiştan de hilbijartibû, yan wê alîkariya yan wê piştevaniya Tirkiyê bike yan jî wê piştevaniya Sûriyaya Demokratîk û PYD'ê bike. Di navbera van herdu herdu vejardeyan de wê hilbijartibû. Baş e vê yekê tê wateyê ku Amerîka êdî dest ji Tirkiyê bernade û Tirkiye hilbijartiye. Li gor texmînên min ez dibêjim eger em kêşeya Sûriyeyê ji destpêkê de bişopînin heta rojên îro bi sedan û bi hezaran ragihandinên ji vî ji vê ji va wek ve ragihandinê hatine holê yanî di têkiliyên navberê dewletan de li ser helwestekê yan li ser kiryarekê ew têkilî nane nayên birîn. An jî ew dewletana têkiliyên xwe ji hev nabirin. Evana di warê şer de ne, evana di warê danîna. Yanî şer bi dawî were tu têkilî bi Sûriyeya Demokratîk re namîne û Amerîka têkiliya xwe bi DAIŞ bi biborin Amerîka têkiliya xwe bi Tirkiyeyê re hîç nabire. Ez di wê texmînê de me, Tirkî ji Amerîka re dewleteke girîng e. Amerîka beşek e ji hêza NATO. Têkiliyên Amerîka û Tirkiyê bi hevdu re têkiliyine stratejî ne, ne ê îro duh û li ser asta Sûriyê tenê ne. Hêzên Sûriya Demokrat ez dibêjim ewana çê bûne li gor projeyekê ku kanibin tenê îro di şerê li hember DAIŞ de bêne bikaranîn. Piştî wê heta rojên îro wek me got ti projeyê siyasî tune ne ku ev pêkhateyên Sûriyê bibine beşekî ji wê projeyê ya ku Amerîka serperiştiya wê bike. Ji bilî vê jî ne Amerîka tenê hîro di Sûriyê de beşdar e, hîro Amerîka beşdar e, hîro Rûsya beşdar e, hîro Sûrî beşdar e, hîro Tirkiye beşdar e. Li hember wê jî rejîm heye. Heta niha ev şerê ku di navberê van herêman de dibe heta niha Merîkanê bi wateyeke din bêje ev şera xizmeta rejîmê bi xwe dike. Ji ber ji ber ben li stûyê rejîmê sist dibe. Yanî rejîm îro di di rehetiyekê de ye. Ev hêzên ku hîro li va herêmana şer dikin ne tenê li herêmên Kurdî û min mijûraka eva pêwîst bû ku li hember rejîmê şer bikin. Îro evana bi hemî di bin siya şerê li dijî terorê rejîm berdane û di va herêman de di nakokiyên hev de şer dikin. Yanî ev tenê ji berjewendiya rejîma Esed re ye. Baş e mamoste em ê bên ser mijareke din. Ew jî leşkeriya neçarî li Kobanê ye wek ku ana jî di raporta di nûçeyê me de hat di raporta me de hat. Ciwanên Kobanê ji ber vê biryarê êdî xwe li sînora dixin, ji ber vê biryarê direvin. Baş e çi bandora vê biryarê wê li ser bajarekî wekû Kobanê hebe? Bi rastî ev biryar yanî ji bilî ku merî bêje ka bingehên wên yasayî çi ne û heta kijan radeye ev biryareke rewa ye an na û dezgehên ku vê biryarê bi kar bînin bişopînin çi ne, hatine hilbijartin ji aliyê milet ve an na. Ji bilî vê gişkî ez dibêjim tiştek hebû ji destpêka avakirina PYD û her wiha ji şerê di şerê ku di nav herêmê li hember DAIŞ û hêzên tundrew di herêmên Kurdî de bi kar dihatin heta vê rojê hêzên PYD ên YPG û YPJ piştrast in. Yanî tu kesî tu aliyê Kurdî di pişta wa hêzan de lê nexist û ew ew pişt hiştin pişteke girêdayê yanî yanî heta kesê ku ku PYD'ê re ne li hev bû û nakokî di hember wan de hebûn jî lê nedixwestin pişta hêzên PYD'ê bişkînin. Îro şerê ku ku çêdibe li va herêman em kanin bêjin şerekî bîrwerî ye. Yanî hêzên ku tê de vî şerî dikin li gor bîr û bawerî xwe dikin. Tu gava tu dawa xorta dikî ku bêjin têkevin nêv refên va hêzana û eger ew xortana ne bîr û bawer bin bi wa karê ku tu dikî, bi wa şerê ku tu dikî, ez dibêjim tu metirsiyekê di nav wa hêzan bi xwe de çêdikî. Ev ji alîkê de. Ji alî di de îro Kobanî bi ne tenê Kobanî her wiha herêmên Kurdî dijî û Sûrî bi tev de jî hîro herêm vala bûne ji nifşên nû. Ew nifşên nû bingeha xizmetguzariyê ne, bingeha pêşvebirinê ne, bingeha yanî ew weke amîrên û alavên aborî têne bikaranîn di hindir bajaran de di astengiyê de. Gava ku tu wan nifşana bikî di bin neçariyekê kî ez dibêjim tu berê wan nifşan didî derva. Ji ber ne bawerim bi wî karî. Eger ku demê te ev jî berê wan dane derva tê wê wetê ku tu dibêjî Ev herêmana gerek e wek xwe bimînin û serrast nebin di alê aborî û alê xizmetguzerî de. Eva jî metirsiyek wê gelekî li ser civaka kurdî heye. Ji bilî wê jî ev kar dikeve wê wateyê ku tu ku merî wilo yanî bi vî rengî dikane bide xuyakirin. Çi kesê bi min re wê bimîne êr ne min re jî gerek tune be. Ev jî metirsiyeke din e. Belê mamoste gelek çalakvan dibêjin wê baştir ba eger PYD Kobanê ava bikira ne biryara leşkeriya neçarî derxista û êdî ciwan ji ber vê biryarê koçber bibana. Tu li ser vê yekê çi dibêje? Ez dibêjim ya baştir ew e ku pêkhateyên Kurd yên siyasî li hev bin, hemî xwedî yek proje bin li hember Çi gef û gurên li herêmên kurdî têne kirin, kanibin herêmên kurdî biparêzin. Ev parastina jî çê nabe heta ku ev. Pêkhateyên Kurdî ne li hev bin, çi di warê siyasî de û çi di warê leşkerî de. Wê gavê ku ev lihevkirina çêbibe, hinekî aramiyek, tebatiyek di hindir herêmên Kurdî de çêdibe, wê gavê xelkê Kurd bi tevahiya xwe dikeve projeya avakirinê û rê jî dide kesên li derva ku karibe bîr û bawerî li cem wî çêbibe, hinekî tê bigihê ku ev herêma herêmeke aramî tê de heye û wê karibe xizmeta herêma xwe bike di aliyê avakirinê de. Belê mamoste Ronî Elî nivîskar û rojnamevan gelekî spas ku tu îro li stûdya ARKê amade bûbû gelekî spas. Spas ji we re jî.